Ji xwe diyar bû ev bûyer yanî sedemê hatin xuyakirin ku rejîmê dixwest carek dî desthilata xwe vegerîne ew muharebe bike daîra gereka nifûza xwe jî zêde bike di bajarê Qamişlo de ji ber vê jî sedam çêbû belkî hat diyarkirin ku ev bûn sedemê esasî. Lê baweriya min di rejîmê xwestina me na bikîne ku mewdû'ê federaliyê, mewdû'ê projeyê tên terhkirin ji bo Rojavayê Kurdistanê ku li dijî wê yê û na rê nade ku ew proje bi ser kevin. Ev diyar bû nama rejîmê ji ji PYD'ê re yan jî îdara pêv girêdayê re. Aramî çêbû rast e lê dîsa jî em bînin her berdewamiya rejîmê, hebûna rejîmê di Qamişlo de yan deverê din de her metirsiyê, xeterê berdewê berdewam li ser bajar û ser milet ev bêguman e. Ji ber rejîm carna ew bi xwe alîgirên xwe dilivîne ku tevhevî çêbibin. Mesleha rejîmê tevhevî çêbin ku her etrafê çekdar ê di bajêr de zeîf bike ku ew bajêr karibe kontrol bike yanî bajar di bin kontrola wî de be. Pêşeroj ji bo têkiliya di orta tev demê de û Encûmena Niştimanî ya Kurdî de ez bawer im bi vî awayî nema dimeşe yanî ev tesîda çêdibe ev Xîtaba tûj yan dijî hev ew xizmetê nake û wê rewşê xerab bike. Ji bo vê jî gerek e aqilmend in her du aliya hewldanê bikin ku vê xîtaba tûj rawestînin yan kêm bikin. Ku derî vekin ji hîwarekê, guftugoyekê re çi vegerin peymanên berê yan tiştekî nuh hebe ez vê nizanim ez dikarim bêjim lê divê rengek ji rengê danûstendinê û rengek ji rengê tefahumê têgihiştin yek têgihiştina hevbeş hebe. Heger ev têgihiştina hevbeş peyda nebe di pêşerojek nêzîk de bawer im em tev di rewşa me tev di metirsiyê de yî û em tev di bin xeterê de ne. Diyar bû ji van bûyerên derbas bû ku rejîm dixwazî carek din desthilata xwe li devera kurdî vegerîne. Ew tiştên çêbûyî, ew desthilata çêbûyî ji aliyê PYD û Rêveberiya Xweser re dixwaze biçilmisîne yan jî hedekî jêr din sînor sînorekî jêr dîne. Diyar bû ew rîsale gerek tevdemê baş vê rîsalê bixwîne û ji bo yekîtiya Kurda jî mubadere hebe tiştek bê kirin pêşeroja nêzîk de. Pêşerojê tu proje bi rastî jî Encûmena Niştimanî ya Kurdî tu projeyê amadeyî cehiz tune ne. Lê em dibêjin divê têgihiştinek hevbeş çêbibe, xebat bibe li ser vê. Ev xîtaba dijayetiyê û texwînê divê bê rawestandin. Ev kiryarên xerab yê ku alîgirê PYD'ê dike divê bayê rawestandin bi rastî jî û rê vebe rê dûz bibe li hembera geftugoyek hade, geftoyek biaqil, geftugoyek ku encam nî bajê derkeve. Ji xwe ev kiryarên çê bi çi girtina ofîsên Partiya Yekîtî û a PDKS'ê li Til Temir, çi şewitandina Ofîsa Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Girkêregê çima çi rakirina ev lafîtê ku gelek li vir ew dirbêsiyê hat bilindkirin Girkêregê ku Serok Barzanî texwîn dikin yan endamên Encûmena Niştimanî ya Kurdî texwîn dikin ev xizmetê ev ecwaa atmosfîrekî îcabî çênake ev bêtir rewşê xerab dike û îhtîqanê bêtir dike ez bawer im jî Encamê wî gelekî xeter bû di pêşerojê de. Heger berdewam bibe ev siyaset, ji xwe em şermezar dikin ev siyaset, ev siyaset ne siyaseta aqilmendayî, ne siyaseta yê ku dixwaze aramiyê li devera kurdî peyda bike, ne yê ku dixwaze xizmetê ji devera kurdî bike. Ev siyaset xizmeta wê nake. Ev siyaset berovajî xizmetê ji ajotina rewşa kurdî ber tehlûkê dike, ji ber xerabiyê dike.